دەم باش خوێندەکارên هێژا و دەلال ez pêvî mutevdê baş bin navê mamoste Nazdar e. Zarokên hêja û delal ji xwe diwanê xwe borî de me nas kir cejin çi ye me hevdûr nas kir netew çend li cem hene ol çi ceme hene li vê de me nas kir got cejnên civakî li cem me hebûn cejnên olî hem jî cejnên netewî me li vê de wane bi wane me şîrov vekir zarokin û em ê îro dest waneke nû bikin navê waneya me amadekariyên cejnan e. Em hevdû nas bikin ka em cejna de çi amadekariya dikin em çi heziriyê xwe dikin. Ji xwe zarokin û li bo pîrozkirina cejnan amadekariyên cûr bi cûr tên kirin. Her cejnek ji xwe cejn ji hevdû cuda ne. Her cejnekê de amadekariyên wê jî ne wek hevin ji hevdû cuda ne. Her cejn bi rengekî tê pîrozkirin. Zarokên hêja û delal ji ber vê yekê amadekariyên wê cuda ne. Lê belê amadekariyên giştî jî hene. Mezên zarokin me hevdûr nas kir her cejnek ji cejna dî tê guhertin cejnê me hemû ne wek hevin ji xwe cejn giştî tên pîrozkirin. Cejn çawa ne wek hevin ji ber got gelek ol li cem me hene gelek netew li cem me hene li gorî va olan li gorî va netewan her cejnek wa jî ji cejnê ola din cejnê netewa din ji hevdû cuda ye. Ji xwe zarokên hêja û delal em di mal de dibistan û derdorê xwe paqij dikin kengî dema cejn hebe. Ji xwe re jî em çi dikin kincên nû em diçin bazarê kincên nû dikirin dibistan û kolanên xwe jî em dixemilînin. Zarokin û ji bo şahiyên kesên erkedar amadekariyan dikin û serdana goristanê şehîdan jî dikin. Dema roj em bêjin îro şahiyek li cem me heye cejnek li cem me heyne divê cejnê de em çi dikin em şahiyên cûr bi cûr li dar dixin. Ji xwe şahî jî li gorî cejnan em wan şahiyan çê dikin û em kêfa xwe dikin. Li vê de dema cejn cem me hebe em çi dikin ew kesên erkedar amadekariyê xwe dikin û serdana goristanê şehîdan jî dikin. Ji xwe zarokin û ji bo mêvana mêvan werin mala me divê cejnê de ne çi dikê dayika me dayika me xwarin û vexwarinê ji wan re amade dike. Ew kesên werin cejna me pîroz bikin werin mala me di şahiyê xwe derbas bikin dayika me çi dike xwarin û vexwarinê ji wan re amade dike. Em jî diçin serdana xizm û cîranên xwe û cejnên wan jî pîroz dikin. Ji xwe zarokin û di roja cejnan de me nas kir gelek cejn cem me hene di rojê van cejna de em hevalê xwe cîranê xwe xizmên xwe bêzar nakin em birêzgirtin wan pîroz dikin hezkirin kêfeka xweş û mezin jî em hevalên xwe pîroz dikin. Hevdûr me nas kir zarokin û em çi heziriyê xwe dikin divê rojê de me hevdûr nas kir em amadekariyê xwe dikin em karê xwe karê me ji hevdû cuda ye. Çawa karê me divê cejnê ji hevdû cuda ye li gorî cejna olê an jî netewî. Li vê de zarokin û em bêjin cejnên êzîdiyan ne wek cejnê misilmanan e ne cejnên xiristiyan ne wek ê misilmanan e. Her cejnek li vê de amadekariyek jêr tê kirin me hevdûr nas kir got cejnê me jî ji hevdû cuda ne. Ew kesê bazdayî ji bajarê xwe ê koçber bûne ew em bêjin nikarin cilan bikirin em çi dikin em kincê xwe nû em dikirin em ji xwe dikirin û kincên me nû ê gomnema li xwe dikin em didin van hevalên xwe ji bo ew jî bi vê cejnê kêfxweş bibin û devilken bin bi coş em cejnê hevdûr pîroz bikin. Ji xwe zarokin û me çi got me got dibistanê xwe kolanê xwe mala xwe her derê em dixemilînin ji ber çi ji ber got cejn e em amadekariyê xwe heziriyê xwe dikin ne. Ji xwe zarokin û şahiyan jî kê kesên erkedar amadekariyê xwe dikin û çi dikin me çi got me got serdana goristanê şehîdan jî dikin divê rojê de. Malbata şehîdan kesên me got erkedar mirov her kes diçe goristanê şehîdan pîroz dike. Ji xwe zarokin û di mal de dema mêvan tên mala me divê rojê de divê şahiyê de divê cejnê de dibe em bi ware birêzgirtineka mezin em bigirin ji ware em ji wan hez bikin em rûyê xwe ji wan tiriş nekin. Ji xwe dayika me çi dike xwarin û vexwarinê ji bo va mêvanan hazir dike. Vê de xwarin cuda ne li vê de em bêjin dayika me tiştê şêrîn çekî xwarinê mezin çekî xwarinên giran wek em bêjin kutilka şamboreka ne ev dayika me va hazir dike
جبلي فانا بافي مجتيني شكرتيني نه شكري هر ججن حاضريك جرتي كرن آماده كاريك جرتي كرن ججن الجمهن ام بيجن ججن رمضاني نه بافي ما شكرتيني میوانی گوورن سردانا ما ام دیدن بروان بریز گرتن و حس کرن شخو زاروکنو ام جی دچن سردانا خزمین خواه جیرانین خواه هم جی هوالین خواه ام چتکین ام ججناوان پیروز دکن شخو زاروکنو ویدیوانا ما پر حسانه هم جی پر خوش بو کورت بو پر سوی نرخاندنه جی تننه ویدی زاروکنو وانا ما بداویت به از بهیوی ما بمینند کیف و خوشیه حتی وانا که دن